Belê çima Şivan Xwebûnê di bernameya mêvanek û mijarek de em dîsa berê xwe didin herêma Efrînê û wek hûn zanin ser Efrînê ev 4 sal derbas bû ku Tirkiye Efrîn dagir kiriye. Di nava 4 salan de li Efrînê çi guhert, çi bû, çi nebû em ê bi endamê parêzerê mafê mirovan di heman demê de Hevserokê Yekîtiya Parêzeran Birêz Cibrayîl Mistefa re biaxivin. Birêz Cibrayîl Mistefa wekî min zanin 4 sal di ser dagirkirina Efrînê re derbas bû. Di nava 4 salan de li Efrînê çi bû çi nebû, Tirkiye li wê derê guhertinê çawa çêkir, piştî wê gelê Efrînê li Şehbayê çawa xwe birêve bir, tu karî nekî qal bikî. Seyirda silav û rêz û şehîdê berxwedana serdemê em bîr tînin û em bejnê xwe li hember şehîdê berxwedana serdemê em ditewînin. Yanî rastî dew 21 2008 em li Efrînê bûn, em di nav wî şerî de bûn, bi hovîtiyê dewletê Tirk û çetayê gênde êriş kirin. Ne keçi di Efrînê bûn, ne gelê Efrînê bûn, ne xortê Efrînê bûn. Kes nikanî li hember wê wehşiyetê 58 ro berxwedanî bikire yanê. Berî bîstî hîn dew 31 de 2008 dest pê kir bi rêkê tanga mitfeiyê fiyûza çiqa gund hene dûr çêwirme gundê Efrînê tu baran kirin. Armancê manê gelê Efrînê ji Efrînê gundê xwe warê xwe bêlê û derê yanê û gel dî ortê Medînê de bêjêr de yanê di wir de kom bike yanê. Belê. Bîstî mehê cokê meseke saet 4 bi teybet yanê bîstî yeka 2008 saet 4 ezmanê Efrînê gibîn balaferanê Tirka yanê. Balafir serê Efrîn li nav bajara xistin, li nuqta xistin, li her cîkî xistin bi rengekî wehşî. û vê re diyacî erdê de, milî erdê de ser 20,000 çete di her çar yalî Efrînê de êrişî me kirin yanî. Belê. Berxwedanî 58 re bû, dew heştî sisiya 2008 zatim dewleta Tirk û çetayê ginde Efrîn teybet dagirker kirin. Yek ji encamê wê dagirkeriyê guhartina demografî ekber guhartina demografî ê tever mezin di vê serdemê de bûye di Efrînê de bû bûyî sebebê ser 300,000 însanî Kurd goçber kirin yanê. Devê xwe me da hêrima şebe û di wir de daxê êriş kirî daxê tu baran dikir ser 700 însanî medenî sêfîl gi ciyana xwe ji dest xwe da yanê. Kongocî pir di Efrîn de bûn daxê qesfê eşwayî ê Mehmûdiyê ê Cilbilê pir konkocî hebûn bi rengekî pir wehşî û hovîtî êrişî Efrînê kir. Wê siyasetê guhartina demografî heta naka berdewam e yanê. Berdewam e merhelê dudiyê dest pê kirî. Gelê me li derê mayî gelê me li derê revandin, kuştin, êşkence, darîbe, fidyê, zewace, keçikê çûçik kêmî de heysalî îcbar dikin dibin yanê diziyê asara cî dîrokî dixirakirin, hilweşandin. Pê ticaretiyê dikin û gelê me li wir jî mayî manê guhartina demografî berdewam bê wê gelê me mayî îcbar bê hew jî goçber bibe yanê û Birêz Mistefa nava 4 salan de çiqas însan hatin revandin, çiqas hatin qetilkirin, di aliyê demografiyê de çi hat guhertin, bi hezaran darê zeytûn hatin birîn, çiqas darê zeytûn hatin birîn. Yani wisa tiştên şênber hebe hûn karin wisa agahî bidin baştir. Di vê 4 salina de wek tiştê belgeh me tewsîq kirî me derkirî ser 8000 kesên me ya Efrînê ge revandin, eşkence kirin, derkirin û ribikî wana heta naka yanî qederê wan nebîliye em nizanin li ku derê ye. Manê darê zeytûnê ser teqrîben nêzîkî 400,000 darî zeytûnê mabênê hilkirin û şewtandin û darid melxê dera ser 400,000 ra ew jî hilkirin derkirin şewtandin cî çandinê erd yanê ê zîraetê were çandin ew jî teqrîben ser 25 dew 5000 hektar hew jî gişewtandin guhartina demografî ser dew heşt mustewtanat li ser serî Efrînê çiqa nehiyê gênde hene heft nehiye gênde hene li giya mustewtanat jî tê de ava kirine. Di muqabilekê de 400,000 kes vê însanê malbete çeta anîn kirin Efrînê destê xwe hezara mal miletî me îro derê mane destê xwe dînane ser mala haletet intihar yani jin xwe bikuje eva ne çandê me yê Efrînê bî yani berî çete de Efrînê kevin vê çanda di nav Efrînê de tune bî keç kir me jin me xwe nakujin em zanin eva destdirêjiyê li ser namûsê me îro derê jin me keç kir me dikin dar dibin tew namû jî buha ye çi dikim manê yani cersi çênebin em vê wê jin wê keçka ra wê xwe intihar dike yani çiqa rengî binpêkirinê hene di Efrînê de em karin bên bûne heta saziyên navnetewî rapor yani yek ji Talankirin û wêrankirin jî zêde ye. Bi taybetî cihên dîrokî, warên dîrokî talan û wêran dikirin. Du el di guhertinek çawa heye ya din jî dibistanê xwe lê bi cî dikin. Ew çawa çê pêş dikirin? Cî dîrokî ciniyane wek cî endarê wek cî mermeran xêrî gende heta di munezemat welî de astê navnetewî de nifisî yanî secilî ye wê cina jî nirxandin yanî xira kirin û dizî jî jê kirin kelê nebî hûrî xêrî gende tê bedî xira dikê diziyê dikê tê çê dikê ew divê re divê ne termî be ew doxê mucrim doxê cerîmokê dikê sûçkê dikê çi dikê Tê asaret gênde yanî tiştiyeke ser gêndî îspat kê vedişêrê. Wê tiştî pê gênde re ji badî diziyê dike cî dîrokî gi xira dike derke eman di orda çi dike dixwazê dîrokê rast veşêrê. Dîrokê Efrînê veşêrê pirtûk no pê gênde re demê pêş hesê çêkê der bike eno bi derê girêdayî dewleta Osmanliyê ye. Dibistana de zimanê Tirkî ferz kirine. Sûretê Erdogan di her dibistanekê de heye slogana Ziyad Remediyê wanê Tirka vê partiyê Tirka wanê şovînî ansirî wê slogana Ziyad Remediyê di dibistana de ber zarokên me telimînin zeniyetê dînî teqrîben dehe mehed dînî vekirin ê zeniyetê muteterrif yanî ne dînî mu'tedil ne dînî rast dînî Daeş dînî Cebhet Nasra ê kesî qebûl nake, ew jî vekirine wê zihniyetê jî zaroka lê perwerde dikin û ber zaroka dielmînin. Her cîkî çandê Kurda çand didê guhartin. Vê toliyê diwar Nêrûz hebî navê lê kiribî navê gindi guhartin lê xeyrana got Selaheddîn vê toliyê wê diwara hew jî kok ji kokê gindi de rakirin xira kirin yanê her tiştekê di Efrîn de dikin. Belê. Mijarek me din e jî yanî piştî ku bi hezar bi sedhezaran gelê Efrînê neçar ma ku Efrînê terk bike here Şehbayê bi cî bibe. Di nava van çar salan de gelê Efrînê çawa jiya, çawa xwe birêxistin kir, çawa debara xwe kir, çawa pergalek çawa ava kir. Hûn karin hekî di van çar salan de guhertinek çawa çêbû? Gelê Efrînê yanî roja 10 83 2018 yanî doxê em ji Efrînê derketin yanî falan rojek reş yanî doxê tê bîrê mirov dî çi dilê xwe de birîn dibe em mera pir dêşe yanî lê gelkî bi rêxistinî ye gelkî bi sîstemê yanî em ji wê sedmê yanî em bawerî bîn yanî em bawerî bîn em cida me sazî ava kirin sazî sivîl me ava kirin me xwe bi rêxistin kir dibistan yanî dibistan di bin xeyma de di bin çadira de me zarokê xwe elemandin taban me zûr tê de dî yanî mînake li gundê Dêrcimîlê me dibistan heft heşt çadir me anîn Me zarok hanîn em tê de bielmînin. Rejîm û zilamê gênde hatin êriş hanîn ser me yanî. Êriş hanîn ser me yekê qedexe kirin. Ena zimanê Kurdî em ber qişkê xwe hemîn di çadira de dera de mektebê vir hene yanî dikanê bê neyê ciyanê neyê dibistanê nîv xirabî ye. Dor da jî zarokin me û milet xwe bi rêxistin kir bi sîstem kir û ber xwe dide yanî. Pirsgirêkê miletê me yê Efrînê ev rastî ki yanî Pirsgirêkê me ne nan e, ne mazot e, ne şeker e, ne der e. Me biryar standî ya ciyanek bi rûmet, ciyanek azad, bi serbilindî em ê biftin Efrînê ya çi dibê bila bibê yanê. Milet ber xwe didê. Lê li hember wê siyasetê qirêj dewletê Tirk li hember me dimeşînê li vê cîbê jî eynî wê siyaseta li hember me meşand. 4 sal in em li vir in Teqrîben pênc şeş carin rejîm em kirin çemberê yanî hîsar li ser me çêkir nêv tişt derbas li viderê bin. Ge kaze ge tiştî dermanê tenduristiyê ê dere yanî rejîm jî dixwaze zextê ser me gelê Efrîn li derê şebe mayî nê. Êre em zanin yanî peymana Adanê mabênê rejîmê û dewleta Tirk va berdewam e yanî. Hedef jê ku çi bikin qirkirinê gelê Kurd û birûca îdara zetiyê li erdê xin. Yanî wê zextê çi dikin em zanin ji gîndî çi ye. Niha bi taybetî piştî ku li Efrînê kantonek hat avakirin li Şehbayê di aliyê perwerdeyê de yanî çixwa ji dibistan henin çend mamoste henin we got di bin çadira de perwerde tê dayîn. Li aliyê din di aliyê tenduristiyê de pêdiviyên tenduristiyê çawa pêşwazî dikin bi taybetî di aliyê navneteweyî de alîkariyek çawa tê kirin? Saziyên navnetewî pirsgirêk di sîstema wan de ye. Yanî saziyên navnetewî ê tenduristiyê ê xasê giçiyê di sîstemê wan de daxê yekê derbas bin ey ce êkê hesren bi rêkê rejîmê derbas bin. Bi rêkê rejîmê. Ê mişkile zehniyeta rejîmê em zanin çi ye. Rejîm naxwazê em ke gelê Kurd ya gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ti îrade xwe ecel hebe. Yanî rejîm wê zehniyetê. Yanî tişt resmî resmî nagînin cem me. Yani tiştên tê wek munazamê UNICEF tê manê avê vê havînê tişkê ala karaker avê vexwardinê yani heta nisbê avê jî li me kêm kirin. Nisbê avê didin milet kêm kirin hecetin xwe derxistin taban wê hecetna ne muqteni'ene. Alakare kesazî navnetewî wê alakare te alakare mezbît nakin yani. Eva rastî ki yani. Rêvebiriyê viderê, îdarê viderê ew xidanliqiyê li milet dike. Yanî heta manê tenduristiyê meşva Evrîn ava bî. Meşva Evrîn her tiştekî gênde, îlacê gênde, dermanî gênde, gî gênde belaş yanî. Bela xizmet xizmet milet dikin. Diyocî rê sosî licen duwelî de yanî pir mesela Salîb el Ehmer duwelî. Me pir cara bangawaziyê gênde kir yanî. Tê binpêkirinê dibin giyocî rejîmê de ye. Yani vê hesabê ser me çê dikê milî însanî de qebîl nabe. Me bangawaziyê gên dikir, mefrûd li ser biskinê, lê berjewendiyê siyasî û dereva rastî kes li ser neskinê yanî. Belê. Gelê Efrînê çawa parastina xwe dike û li hemberî van ji bona dîsa ku vegere Efrînê hewldanek çawa ye? Parastina Xwe gelê Efrînê em kanin bên gelekî giştî teqrîben giştî astê gelê şoreşger. Yani li kijan hêrmê bê, li kijan gundî bê, li der bê, wê gela bi xwe her kes kes parastinê xwe dike. Ewa diyecî civakî de yani. Her milekî de yani. Eva rastî ke hêzê parastina cewherî me ava kirî di gunda de. Yani dertên parastinê bi şev dikin, bi roj dikin. Sazî me yî Sivîl medenî hene, asayîşê me li vi derê heye, yani asayîş me ava kirî. Lê li hember vê tiştî her tiştek me ava kirî zextek li ser me heye. Ya cî rejîmê de ye ya cî dewletê Tirka de. Yani pir tiştin me hene li vi derê Efrînê me ava kirine lê em naxwazin wê vana wek Efrînê resmiyetekê de hebe. Yani dijmin li ew me digere. Mesela mînak keşfê balafirê keşfê yanî Em dibînin dewletê Tirk naka siyaseta qirêj dimeşînin. Yani berdî siyaseta diyalogê hember me îdara zetî meşandin gef feşilîn siyaseta qirêj bi balafirin keşfê re dike. Li hember me. Bi derê yo cîkî me Nibil û Zehra hene. Nibil û Zehra Îranî tê de hene. Yani tu tê kijan rengî dixwazî tê de hene. Ya cîkî rejîme heye. Ya cîkî me çete û dewletê Tirka ye. Milet xwe bi rêxistin kirî, sîstem kirî, milî perwerde da perwerde her sazî perwerdê xwe dibînê. Fetra fetra yanî perwerde hene. Şarederî gorî îmkaniyetê hene. Şarederî me li derê ava kirî lê nematin vi derê xirabe bî yanî DAIŞ tê de bî me ji DAIŞ rizgar kir vê şeba yanî tişt nêştibî. Ge mal xirabî bîn bîn rêkin derin gorî îmkaniyetê hene şarederî Ove giçiyê di qedmînê xizmetekê ji milet re. Ya cî tenduristiyê de wî toniyê ya cî parastinê de wî toniyê yani her milekî de ya cî dibistanê perwerde vebû perwerde bû mamoste derketin naka bi erkê xwe temam radibin yanî. Belê. Pirsa me yê dawî dîsa ji bona ku vegera Efrînê hewldan çi ye, serlêdan çi ye di asta navneteweyî de xebatek çawa tê kirin? Belê dîplomasî de ji bona ku dîsa vegerin Efrînê. Milê diplomasî de yanî em dibînin. Rêveberiya Xweser yanê gavin pir baş avêtin. Yanê berê dewleti dostê dijmin bûn û dijman leqib me re dikirin, bi Kurdan re dikirin. Hir em dibînin wê dewletna bûne dostê me. Yanê mînak navendê di rêvebiriyê li Amerîka vebiyê, li Swêdê vebiyê pir dewlet yanê berê dostê me got anî ser ziman dostê dijmin bûn, naka bi me re ne, qadiyê me re ne. Lê em ji zanin jî yanê pirsgirêkê Efrînê ne mesele bes Efrîn e, eva rastî ke. Yanê welatek Sûriyê ge 2001 de heta naka dew 2 milyon bes lacê bîne ji Sûriyê derketine. Me ede ev dî çi Sûriyê de goşt. Yanê pirsgirêkek mezin e yanê bercewendî dewlete nav netewî ne. Lê çi wek tê xweyîn birûcê netewiya demokrat biratiya gela birûcê tevr ciyê xwe Sûriyê de girtî wê birûcaya em dibînin jî yanî ciyê em tê de bi netewiya demokrat Ereb e, Kurd e, kî dibê bila bê me destî xwe kirî deftiya hev de em dixwazin Sûriya bi demokratî bê, Sûriya lemerkezî bê, Sûriya ji me giya re bê, ji ola giya re bê, her rengî re bê yanê. Û em zanin jî yanê bercewendînê siyasî ketine berî exlaqî, berî qanûnî, berî mavê mirova dewlet mezin gor wê bercewendiyê siyasî nêzîk dibin yanê. Belê. Em gelek spas dikim. Rastî jî piştî ku 4 sal berê şerek dijwar li ser Efrînê pêş ket û gelê Efrînê koçî Şehbayê kir, dîsa jî Şehba di bin dorpêçê de ye, di bin ambargoyê de ye. Lê li gel vê yekê jî gelê Efrînê hem di aliyê parastinê de hem di aliyê perwerdeyê de hem di aliyê tenduristiyê de xwe birêve dibe. Ji bona agahiyê we em gelek spas dikin. Spas. Belê temaşevanên xwe bûne em gihiştin dawiya bernama xwe yê mêvanek û mijarek.